Ez karê müzikê jî hîn jî dikim di nav müzika Kurdî de tembûrlê dikim. û hewl didim xwe hinekî din jî pêş bikim, hinek amûrên din jî hîn bibim. Hewldanên min ê hînbûna ûdê heye. Wekî din niha xebatên min ê notanivîsandinê hene. Ji bo karekî demdirêj planek min heye ku pirtûkek amade bikim ji bo repertuara tembûrê. Ji ber ku ji bo tembûrê em bêjin stranên Kurdî qet nehatine nivîsandin. Yani çawa bêjim, tamam stranên Kurdî notaya wan hene lê ji bo tembûrê revîze nebûye. Li gorî tembûrê nehatine amade kirin. Pirtûkek wisa yan ji notayek wisa tune. Armancek min wisa heye ku ji bo tembûrê repertuarekî Kurdî pirtûkek amade bikim. Wek ciwanekî Kurd ku piştî 30 sal, 40 sal